Dîsa xem û xeyal hava ez ketme rê da. Diçim halê millet pirskim nav xerîbê da. Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da. Kêf û halê millet pirskim nav xerîbê da. Ez ê bêjim millet gelo çi ye halê we? Nav xerîbê da hûn dijîn çane rewşa we. Bêjin fikir gilî gotin ax daxwaziyê xwe. Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe. Werin biran û hevra em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Werin xûşk û bira em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Hatina me îro ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Hatina Laliş TV ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Roja exîr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Laliş TV, vê gavê em li dewleta Almanyayê ne, li herêma Hannoverê, bajarê Nînburgê. Vê gavê em mêvanê camêrekî eyan, îro dengbêj Xesan, em mêvanê wî camêrî ne, em dibêjin roja te xêr birê Xesan, saet qewetê te re dixwazim, maliya va ku te îro dergê xwe sewa me vekir, em îro mêvanê we ne. Em dijin roja te xêr. Îro hemka tu nava milet de naskirî lê min dixwest dîsa te nêzîk da nasiya xwe bida temaşevanê Laliş TV kerem ke birayê min. Serçavê me hatin kak Ristem û deriyê me daîm vekiriye ji miletê me re. Hûn gelekî bi xêr hatin. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina we. Ez têm naskirin wekû hunermend stranbêj Xesan Es'ed yan jî Xesanê Es'ed. Ez ji xelkê Rojava me, bajarê Amûdê, gundê Merkebê. Ez li wê dê e Sûriyê, ez li wê dê dayik bûme û hêdî hêdî jiyan hêdî hêdî berdewam bû. Em ber bi Ewropa vê ca hatine. Me jiyana xwe nîvê bêtir me li Ewropa derbas kiriye. E li Ewropa li Almanya. Hunera xwe we çend salî da dengbêjiya xwe sazbendiya xwe we dest pê kir û gelo malbeta we de hebe dengbêjî sazbendî? Belê kak Rusum, dubare dîsa em xêrhatina te dikin û spasiya Laliş TV jî dikin ku ev derfet da me em xelkê xwe bêtir xelkê xwe yê Ermenistanê em xwe bidin naskirin. Spasiya we dikim. Dengbêj di aîla me de bavê min jî dengbêj bû, dihat naskirin Eshed, Eshed bavê Fehîm. Yanî ez karim ji te re bêm dengbêjê civata bû li Sûriyê navdar bû, dihat naskirin û ne demekî dirêj de berî çend sala li vê derê Almanya wefat bû. Heta wefat bû jî stran digot. Xebata xwe berdewam bû gelek cara çû programê Mirya Teva çû programê Televîzyona Êlaliştî û van televîzyonê dijî. Û halê hazir em li Almanya em karê xwe dikin. Saeta we xweş. Ez dibînim dengbêjê me êzdiyê me aliyê Sûriyeyê. Dîsa dengbêjê me hene û berê dengbêjê nav û deng kê hebûne ku vê gavê de hizûrê hazir nînin bira rema Şîxadê Reyhan be. Lê vê gavê dengbêjê me navdar dîsa kê hene gelo û navê dengbêjê berê jî û dengbêjê vê gavê jî naskirî kê hene gelo? Li vir li Ewropa tu dibêjî li Almanya? Êzdîxana me. Bi Xwedê yanî di nava miletê me yê Êzdî ya de li Sûriyê û li vir jî bêtir yekem yanî naskirî dihatin mamoste Ekrem Reşo bû û ji nava ê xelkê me yê Tirkiyê jî Dilgeş jî hebû ew jî rehma Xwedê lê biçû rehmetî mamoste Ekrem hêj li jiyanê ye silavên me ji wan hemû re hene. Û xelkê me yê Iraqê jî behra bêtir çiyayê Şingalê naskirî bû bi strana klasîk, bi strana folklor. Gelek dengbêj di çiyayê Şingalê de hene. Gelek hatin û çûn û gelek jî niha ê berdewam in. Û mamoste Ekrem Reşo ewî jî xwedan kedeke pir mezin e. Xwedan stran û helbest û awazeke pir xurt e. Gelek stranî stranbêja jî gotin. Min bi xwe jî Min gelek stranî gotine, yanî bi dengê min jî hatin naskirin û gelek stranbêjê dî jî stranê mamoste Ekrem Reşo gotine. Hesen can îro gelek kulamên te hene ku te xwe ber xwe da dexistiye, xwe danê gelek kulamayî. Û min dixwest vê bernama me de îro ev. Şansa em destê xwe nekin milet jî bira haş pê hebe xwedanê wan strana gelo kî ye? Ew stran ku ji te derketiye yanî îro gelek cara şayada jî ew kilam têne gotinê bi riya Laliş TV bernama me me dixwest em ew kilamê kîjan ku te berxwe dexistiye te hevekî hûrgilî seba wan kilama jî sala çenda gelo hate nivîsarê û ew kilama te pêşkêşî temaşevana kira kerem kir. Ew bi xwe yanî çi stranbêjekî hebe di destpêkê de gelek kar dike û gelek xebatê dike û gelek strana çê dike û stran gelek jê navdar nabin yanî derketin jî ne wisa ne wisa ser rehetî ye. Vê dema yanî klîpa min ez karim bêm strana min î gelekî bela bû hat naskirin strana Hebîba bû. 2014 de me klîp çê kir. Ew jî helbest û awazê biraderim û hevalekî min Îmadê Kakilo bû. 2014 de me klîp çê kir yanî dikarî bêji Ne di riya daweta de, bi di riya klîpa re û wekî dîn ez bi wê stranê hatim nas. Yanî ew stran pir navdar bû. Min gelek stran gotin, gelek stran me çêkirin û me gotin lê strana herî pir ciyê xwe girt strana Hebîba bû û gelek ciwamêra stranbêja gotin jî. Em kêfxweş in hel kî strana dibêje helbet em kêfxweş in. Wextê wisa stran ciyê xwe digire cihê dilxweşiya me ye. Saeta te xweş dengê te dinê be birê min û Bi rastî merî gerekî ked û emekê helbestvana jî bîr neke. Kulam tîne nivîsarê saeta te xweş te da eyankirinê ku ew kulam nivîsara kê ye. Ew heq e. Rast e. Tiştekî pir giring e. Mirov strana camêrek helbet stranekê wextê çê bike bide min ew stran dibe ya min. Bes wextê tu bêje helbest û awaz ê wî ye yanî ew wisa tu qewetekê didiyê û ew bêtir kêfxweş û mirov heqê wî jî dide yanî talî jî ew stran wî nivîsandiye. Hesen can, bi rastî em ji ciha tê xeber dan em gerek ya van sewan pirsa jî bisekinin. Dibin dengbêj hene mesela YouTube'a da kolam yan gudar dikî belku em bê tiştekî nek mixenetiya navîsin jî belku dilê xwe yî sax jî. Lê em hêvî dikin her dengbêjekî ku helbestê em bêjin her helbestvanekî ku nivîsar yan hildin dikine kolam lê ese gerekî bê nivîsarê bê eyankirinê ew kolam helbest ya kî ye. Em yanê ked ked û emekî wan jî em bîr nekin. Rast rast rast. Ev tiştekî rast e. Û em hêvî berê xwe dikin kolama Hebîba hema te ew kolama jî pêşkêşî temaşevana kir. Erê birayim. Baş e ser çava. Sedxwezî min karîba heyva çarda kirîba Min ê li ser danîba ez hişte dikim hebîba Sedxwezî min karîba heyva çarda kirîba Min ê li ser danîba ez hişte dikim hebîba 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 xwezka carek min dîba Bila malik xiraba bê pencere û derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba Xwezî malik wêran ba bê pencere û derî ba. Çil xwe dike li bejnê tê tim bêhna şanê li jê tê Îmêla wez nizanê min nayê ser înternêtê. Sorgula civata jê tê bihna çiklata Xwezka te sozek daba tu li dû sozê bihata. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba Bila malik xiraba bê pencere û derîba. Hebîba hebîba xwezka carek min dîba. Xwezî malik wêran ba bê pencere û derî ba. Spas dikim. Rastî ev stran yanî em karin bên stranê demî ne yê demê ne yanî ez bi xwe bara bêtir ez filiklor klasîk dibêjim lê stranê di wisa jî ji ber ku em diçin şahiyan û kêfî şahiyanê milet wê daweta em mecbûr li gora gênca jî piçekî herin. Ev strana yê demê ne lê vê stranê rastî navdar bû. Stranê ciyê xwe girt. Bi rastî ev kalama ji em xwe gele cara dawetê me de em dibêjin saeta te xweş. Bi rastî tu rast dibêjî ew folklora xwe hemû em gerekî em bîr nekin. Eva bingeha me ye. Bingeha çand û hunerê ye. Bi her du desta gerekî em xwe bikin lê belê em gerekî kolamê nû jî kolamê teze jî çêkin. Seva evîniyê jî seva. Welat jî seva eyd û erefatê me, mêrxasê me, ola me rast e. Em bêjin îro gele pirs îro ji dengbêj û sazbenda girêdaye. Em esa jî welatê xerîbê de ne lê gele pirs îro ji dengbêj û sazbenda girêdaye lê miletê me jî gerekê qedrê hunermend û dengbêja sazbenda zêde zêde zanibe. Çimku kultura miletekî em xweyî dikin. Saeta te jî xweş bi rastî ez ku der dihatim ez çav şiklî lalişê ketim hewra me lalişa nûranî bira duayê ziyaretê me ocax ziyaretê me ser temamiya milet hebe êzdîxanê hebe vira ku ez digerim ûrsê tê be vira be ku jî ez diçim ku em xerîbî de dijîn bi rastî zêde zêde bala me dikişîne welat û hesreta me ku gelek dixwazin herin lê mecala we girêdaye. Dixwazin herin heca xwe, herin welatê xwe, nav miletê xwe bigerin lê dîsa em bextewariya xwe bextewar in, şikirbûna xwe roja îro tînin ku em welatê xerîbiyê de dijîn, em miqadê çand û hunera xwe ne. Her malekî êzdî ji diçî bar bike şiklê ocax û ziyaretê me, nîşangê me îro malê han de hene. Saeta te xweş û 29ê meha Îlonê Ermenîstanê Remetî Apê Mîrze sala 2012 Quba Êzîdê Sor ava kir. Roja Tawafa Quba Êzîd e. Esa jî sala 2019 Quba Tawusî Melek hate avakirinê Ermenîstanê 29 meha Îlonê. Û ez ê gelekî şa bim ku dengbêjê wek we em wir ber ziyareta me bivînin, milet tov dibe, em bijin konserteke mezin e û hege em bijin hemka mecala we girê de hege mecalê we heye vîza we heye hazir e tu tevî hunermend koma xwe û muzîkê sazbendiyê jî yan dengbêjê me vir hûn dikarin bêne ber ziyaretê jî çend stranê xwe jî pêşkêşî milet kin em ê gelekî şa bin birê min. Qe hatine Ermenistanê texmîn ez. Na hatim rastî me pê xweş e carekê em werin yanî wisa helkeftinek minasebeke wisa hebe lê me bêtir pê xweş e eger daweke resmî daweke fermî ji me re were em weke stranbêj weke hunermend weke stranbêjekî êzdî em werin nava miletê xwe rastî jî me gelekî pê xweş e. Dawa ke ji wê derê ji me re were em karibin tevl û grûpa xwe em werin wê derê. Em ê xizmetê bikin înşallah. Ser çava lê em miletek in egî em diçine ber ziyaretê ta dibin. Em dikan bê bê ça dibêjin te ça got dua bê dua jî dikarin ber bi ziyareta xwe herin birêm. Lê em ê gelekî şa bin birêm. Ji stranbêj re yanî xweştir e wisa weke qîmetekî jê re weke weke qîme wextê dawa ji dewletekî ji te re were wisa ya weke piştgirtineke ji te re. Mesele mesele ne madî ye, mesele qîmet e, qewet e ji stranbêj re. Ya meqsed. Saet be ez te fehm dikim. Mala te ava birêm. Albûm çend albûmê we hebûne birêm? Xwedê kak Rustem weke min destpêkê dê gotî yanî min destpêkê ewla me dest pê kir min gelekî filklor û klasîk got û min stranê camê ra gotin û û vê taliyê hêdî hêdî me dest bi strana kir lê bêtir stranê daweta ez dibêjim Û yê klasîk, helbet klasîk jî yanî bingeheke, esaseke xurt e. Însan yê klasîkê xwe nebe nûjenê wî jî nîne, tiştekî wî nîne. Albûm ez nikarim tam bêjim lê stranê gelek hene min gotine û niha halê hazir li daweta min dibêjin û navdar bûne yanî stranê ê bêtir ê daweta ne. Klîpê we çend klîp hene? We sala çenda de dest klîpa kir? Klîpê min yanî çar pênc klîp min çêkirine. Ya Hebîba wek em gotî 2014 ew xweşik navdar bû cih girt. Niha îsal salê çûnî min yeke di rengê filiklor de folklor de jî min min çêkir li Tirkiyê min çêkir. Ew jî tiştekî pir xweşik ciwan çêbû ew halê hazir û yeke nû îsal jî me çêkiriye. Ev nêzîka du hefta ma anî xwarê ew jî bi navê Saet bû sê. Ew jî ji bo gêncayê nûjen e. Saeta te xweş. Me dixwest te kilameke xweş pêşkêşî temaşevana kira Hesen can. Bêjim ez ê kilameke resen bêjim. Ya çayê Şingalê. Rastî jî bêtir ez van strana dibêjim lê dawet ji me re wekû kar e. Wextê em çin daweta em him klasîk em him filklorekî ser linga dihêlin û him ji me re weke şixulekî ye jî. Yanî em şûna hege em karekî nekin yanî jiyan li vî welatî na mecbûr tu karekî ji xwe re bike. Weke gotî em him em karê xwe dikin him şixul e ji me re him yanî nanê nanê me tê de ye nanê zarokê me tê de ye. Û hem jî çand û hunera miletekê em serlinga dihêlin. Yanî yanî wacibê stranbêjê daweta tiştekî wacibekî pir mezin e. Belkî hinek çavkî e hinek hinek çavekî çûk lê dinerin bes yanî xebateke karekî pir mezin stranbêjê daweta dikin. Em spasiya hemû we dikin. Ew stranbêjê êd klasîk xweş dibêjin ez spasiya hemû we dikim. Em hêvî dikin yanî ev klasîk weke xwe bimîne ser lingê xwe bimîne taybet tekstê wê. Tekst helbest ne e rast bê gotin neyê xirakirin ji ber ku hege stranbêjekî straneke şaş got helbet guhdarê wî stranbêjî jî ne belkî gêncekî nû dest muzîkê kiriye guhdariya wî dike. Çawa ev stranbêjî di şaş gotî ew ê jî ser wê şaştiyê dewam bike. Wisa wê filklor klasîk xira dibe. Silavê min ji we re hene ez ê straneke bêjim straneke klasîkê Çayê Şingalê. Li min e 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 ez xem revîna tayê bi tenê me Ebdawal Ebdal Ebdal ez nizanim ew kî bû ne bi xêr û ne bi silamet xeber tanî. Mi dî peyayê mala dîbom Kum û koloz danî vê re vê re rim hilanî De gelî Heyderan û Hesenan û Zîlan û Mirdêsam El bextê navê xwe de we deme tilo ma canê por kura dot mamê nekeyên. Û guleka ji wê mîrata barûda Îngilîz dabûne nav û navkêla şibabê Osom. Siwarê vadîna dayê bitinê weyla mala min ê ye. Mane pişmêrê şibabê Oso pîs bû ji xema dilê min re dest hilnanî. Û Ebdal Ebdawal ez xem revîna tayê bi tenê me Ebdawal. Ebdayal Ebdal min got biral me nehata bayê zozana bakî şengay Dengê tivingêt Heyderan û Hesenan û Zîlan û Mirdê sal beyana sibê ser her çar malêt gundê me dane dengawa De gelî Heyderan û Hesenan û Zîlan û Mirdê sal El bextê navê Xwedê we deme tilo ma canê por kura dot mamê nekeyên û guleka şeş dervaj wê mîrata barûda Îngilîz dabûne nav û navkêla şibabê oso swarê wadîna dayê bi tinê weyla mala min ê ye. Ma ne li ser qama şibabê xwe sekinîm, li şibabê min nemaye xulk û ma'dû rengaye. Û Ebdal Ebdawal ez xem revîna tayê bi tenê me Ebdal. Evdal Evdal min got ji bavê min xeyîdî ez nizanim ne ji bavê ne ji birê û çadir û xîvetê di xwe ve girtin alî kenda şewitî dotma mê korê serê pirê wan de gelî Heyderan û Hesenan û Zîlan û Mirdêsam. El bextê navê Xwedê we deme tilo ma canê por kura dot mamê nekin û guleka ji wê mîrata barûda Îngilîz dabûne nav û navkêla şibabê oso swarê wadîna tayê vitinê weylal bi revinê. Ma ne xermandî balçeqa şûrê zîvî vêre qibûra xopa nekevê werwerê. Û Ebdal Ebdal ez xem revîna tayê bi tenê me Ebdal. Gelek spas. Em min xurtên zêdî xay lalişa nûranî Em min xurtên zêdî xay lalişa nûranî Solda me tawsî melek ev e dînê me rastî Solda me tawsî melek ev e dînê me rastî. Em min xortên êzîdî xwediyê lalişa nûranî Em min xortên êzîdî xwediyê lalişa nûranî Sonda me bi tawsî melek ew e dînê duristî Sonda me bi tawsî melek ew e dînê duristî. Keç û xortên zêdî bi tefaq û yekîtî Keç û xortên zêdî bi tefaq û yekîtî Bawerek ne vî dînî ev e dînê me rastî Bawerek ne vî dînî ev e dînê me rastî. Ez û xortên êzîdî bi tifaq û yekîtî Keç û xortên êzîdî bi tifaq û yekîtî Bawer bikin ji vî dînî ev e dînê duristî Bawer bikin ji vî dînî ev e dînê me rastî. Em min xortê zêdî xayla lalşa nûranî Em min xortê zêdî xayla lalşa nûranî Sonda me bi tawsî melek ev e dînê me rastî Sonda me bi tawsî melek ev e dînê me rastî. Êzdî me wez êzdî me, êzdî me şengalî me Êzdî me wez êzdî me, êzdî me şengalî me Şemsê sore xayê me, şerfedîne dînê me Şemsê sore xayê me, şerfedîne dînê me. Em min xortên êzîdî xwey lalişa nûranî Em min xortên êzîdî xwey lalişa nûranî Sonda me bi tawsî melek ew e dînê me rastî Sonda me bi tawsî melek ew e dînê me rastî. Xesan can dengê dinê birê min bi rastî me gava dinê disa got em gerekî ked û emekê camî ra bîr nekin kulam bi rastî gele cara nava şahida ji tê gotinê û îro me da eyankirinê kulama em in xortê êzidî kulama kî ye û kulama yek jî hole hole ne ew kulama nivîsara disa dibare em bêjin. Her ew jî ya kekê Necdet e, Necdet Hewran, silavê me jê re ne. Û ka vê gavê Kolamek disa ji folklorê. Em ê folklorekî bêjin bav û kala. Yeka klasîk em bêjin. Kerem ke birê. Lele gule mal xirabê çavê wilindeyên Ax de lele westena bîneyem Heycan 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 gulê û. Agirê gulê mala vavê te ketê. Ma ne bi Xwedê min got gul sovor bûne weyem. Ay de lê lê wezna çeye wer pîneyem. Heycan heycan naçe mînê wem. Ê bab Xwedê min e sondeka xwarî piştî her du çavê di gula mala Hecî li deşta Mûşê. Ma ne bi Xwedê min got westê cewar dilayam. Ay de lê lê nahevîneyem. Heycan heycan nahevîneyem. Bêje heycan heycan. Ax lê lê tu bêyê bextî gulê wan. Wey lê dînê min got pezê gundê we zozanê me çêrandin lê me çêrandin. Keçê heyra min got dor berê giran dû gerandin ê lê dûr gerandin. Wey lê dînê min got keçikê gundê we bedewin xortê gundê me helandin ê lê me helandin oy oy oy. Lê lê gulê mal xirabê çava wa bişom. Ay de lê lê avê yê wê nerêyej. Hey can hey can avê nerêyej. Agirê kulê mala bavê te ketê. Biska berde kite kite cote we cote yem. Ay de lê lê kurto dirêyej. Hey can hey can kurto dirêyej. Lê lê gulê mal xirabê li bextê navê Xwedê û te deme. Ti ticara soza ramûstana rûkê rastê yê. Ay de lê lê ji kesî yê wêr nebêj. Hey can hey can ji kesî nebêj. Bêje hey cawan hey cawan ax lê lê tu bêbextî gulê wan. Wey malîno min got dîna min revî wa direvî lê wa direvî. Ax lê dînê min got tu wê rindî pir bedewî lê pir bedewî. Heyra xwe zê dikim destê keleş gewra xwe bigirim birevînim bikevim orta deşt û zozan mêrg û zevî lê mêrg û zevî. Belê gelek spas. Rastî stran dirêj e. Erê wele. Saeta te xweş, dengê te dinê be birê min. Wele bi rastî gelî temaşevanê hêja bernama me gelekî xweş derbas dibe. Saet qewetê birê xwe re dixwazim. Dîsa dibêjim mala te ava ku te dergê xwe sewa me vekir û şame me nêzîk da nasiya xwe de hev. Lê belê me got em temaşevanê Laliş TV jî em xwe re bînin bira nasiya xwe hê nêzîk da bidine hunermend û dengbêjê xwe miletiyê. Xesen can min dixwast kulamek dîsa kîjan ku te xwe xwe ber xwe da dexistiye pêşkêşî temaşevana kî. Kerem ke birê min. Em ê stranekê bêjin ew jî ya daweta ye. Albûma me 2019 de bû ez poşman im. Ew jî helbest û awazê kekê me Hisên Şakir silavê me ji wî re jî hene. Em ê diyarî hemê temaşevanên Laliş TV bikin. Hêvîdar in bi dilê wan be. Xwezî min tu nedîtiba wê dem û gavê. Min dilê xwe nedaba te ey zalim bavê. Xwezî min tu nedîtiba wê dem û gavê. Min dilê xwe nedaba te ey zalim bavê. Ez poşman im. Roja min tu nas kirî emrê ciwan te re min derbas kirî ez poşman im. Roja min tu nas kirî emrê ciwan te re min derbas kirî. Te bi xap û derewan te ez xistim dava. Ma ne ti sebra dil bû te xwe reş kir ber çavan. Te bi xap û derewan te ez xistim dava. Ma ne ti sebra dil bû te xwe reş kir ber çava. Ez poşman im roja min tu nas kirî emrê ciwan te re min derbas kirî. Ez poşman im roja min tu nas kirî emrê ciwan te re min derbas kirî. Xwezî min tu nedîtiba zalim yek carê Min ji te re negotba ez hij te dikim jarê Xwezî min tu nedîtiba zalim yek carê. Min ji te re negotba ez hij te dikim jarê. Ez poşman im roja min tu nas kirî emrê ciwan te re min derbas kirî. Ez poşman im roja min tu nas kirî emrê ciwan te re min derbas kirî. Spas. Wey mala wa saeta te xweş. Xesan can saet qewetê birê xwe re dixwazim dîsa her tim jî kêlekî wa cem gudar dikin tê gotinê deftera benda pişt benda ve tê xwendinê sewa hunera we dengbêjiya we camêriya we zav razî me birê min ku te îro dîsa dibêjim te xwe re wade dît te dergê xwe sewa me vekir tu bûyî mêvanê bernama me. Min dixwest hevekî zanî temaşevan re ji gelekî balkêş em xerîbiyê de dijîn, Êzdîxana me Sûriyeyê çand û hunera me em bijin dawetê wir gelo em bijin navê reqasa, lîstika. Tu xwe xwe hunermend, sazbendê digerî nava şaya heta vira jî hene Êzdîxana me Êzdiyê Sûriyeyê ku vira gelek dijîn dawetê yan jî tu derbas dikî vira jî be yan wira be firqî tine. Şayê we de lîstikê bal we, reqasê bal we, navê wan reqasa firaseta xwe te bigota. Rast e, niha welat û vir welatê Ewropa piçekî niha ferq çêbûye. Berê li welat dîlan gelek bûn. Berî yanî ev cîhaz û grûpê muzîkê derkevin kemaçe bû, def zirne bû. Li gor pêşiyê me ji me re gotin, bav û kalê me ji me re gotin dawet dîlan gelek bûn, em jê re dibên dîlan, reqs dîlan gelek bûn. Bazo hebû niha kêm li daweta tê kirin, çeçanê hebû niha kêm tê kirin, bablekan hebû kêm li daweta tê gotin niha, bagiyê hebû niha ev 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 reqas in bagiyê. Û dîlana mila e helbet helbet dîlana mila Hebû û şêxanî hebû. Niha mixabin li Ewropa ev dîlanê evê çarê pêşî me gotin û hê gelekî dijî hene belkî navê wan niha ne di serê min de ne. Ew bûne. Taliya dawetê yanî dawet wextê tê ber xelasê her yek ji wana sê çar pênc deqe tên gotin. Yanî niha dîlana esas il il Ewropa bûwe dîlana şêxanî û ya kurmancî. Mixabin rastî gelek dîlanê didxweş hebûn bes ew niha kêm tên gotin. Esas bûwe Şêxanî û Kurmancî. Em karin weke mînakekê tu bixwazî ya Kurmancî. Erê bi rastî me xwe me ew dixwest ku dawetê me Êzdiya de ku em bêjin ew kulama ew yan min got her reqase kulama wî jî heye ne. Dixwest em mina nimûnekî te bigota. Em ê nimûnakî bêjin. Strana Şerfedîn taybetiya wê bi Êzdiya ve heye. Yanî niha gelek gelek daweta her dawetê Em dibêjin jî him straneke olî e Beyta Şerfedîn, him olî him milet yanî daweteke xweş li ber dike. Ez ser de zêde kim ku ez çime Lalişa Nûranî ev du mehe pêş de, demekî stranê olî ku têne gotinê wan stranan re dibêjin lavij. Stranê olî re dijin lavij yan Beyta Şerfedîn e. Erê. Na kîjan kulamê tê pêşkêşî me kî? Em ê Beyta Şerfedîn pêşkêş bikin. Wekû nimûne wek dîlana a a klasî a xelkê me yê Sûrî em ê wek nimûnakê bêjin. Şerfedîn ew dînê min e. Xwedanê quba mezin e. Serê wî li erşê dêrîn e. Navê wî ji min re mizgîn e. Xwedanê quba zêrîn e. Hol hola tawsî melek ew şerfedîn ew dînê min e. Ay ne şerqî ye û ne xerbî ye Ew qublet ew şemalî ye Ne şerqî ye ne xerbî ye Ew qublet ew şemalî ye Hol hola tawsî melek ew şerfendî dînê rastî ye. Hay hay Şerfedîn ew mîrê adî Şêxê min e ew şîxadî Dermanê dilê fuadî Heft xwezî kam û bi wî rihî û jê dibê radî û jê dibê radî Xerzê gulê xerzê gulê Ava zimzim dixwin gulê Şerfedîn swarê del dilê û peya bulbanê Mûsilê Şerfedîn ew dînê min e Xwedanê quba mezin e. Alem ziyaret diçin ev navî wî ji min re mizgîn e. Hol hola tawsî melek ev şerfedîn e û dînê min e. Sipas. Xwedê sihetê bide te Şerfedîn mirazê te bike mirazê te kiriye tu milet re xweş bî Xezne can. Her dengbêjekî me sihet qewatê wan re dixwazim hunermendê me dengbêjê me bi rastî em gava din jî me got em çand û hunera xwe bîr nekin folklora xwe bîr nekin lê kulamê boy ola xwe jî em bîr nekin pê re dijin lavij û sihet qewatê birê xwe re dixwazim. Û kulam dîmenek Dawetê Êzdiyê me Sûreyê ku derbas dikin govenda de tê gotinê, me dixwest parçek jî ji wan kolama pêşkêşî temaşevana kira. Pêşa çûlê birêye naylo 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 da min Pêşiya xopanê birêye naylo naylo da min Erkin kamij wê vitêye naylo naylo da min Ez xulamê bejna kinêye naylo naylo da min Destê xwe bide destê min naylo naylo da min. Ez tim hevdu birevînin mirê ne mirê Xwedê ye Naylo bo naylo şermînano. Of of kî dibe naylo kine naylo namin. Ev qamê wekî min e naylo namin. Ferez kurê sebaba naylo naylo namin. Ey gewrê nedabûn min e naylo naylo namin. Ew dabûn yekî din e naylo naylo namin. Qirka gerden û morî ey zendê tijî bazin e naylo naylo namin. Destê xwe bide destê min em ê hevdu birevînin. Taliya emra mêrin e naylo naylo torîna min şermîna min. Ev stranê di wisa di dîlan û dawetê bav û kala dihatin gotin û gelek stranê dî jî pir hene vê dawetê de. Xweş birê min. Of of hemamê dîlber derî lê gidî lê gidî hemam te dîlber derî lê gidî lê gidî ey sîng penîrê koçerî lê gidî lê gidî tu bi guharê heyderî lê gidî lê gidî kula te pêr giran e şax berda ser vî dilî lêg lê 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 gidî finciko ava kûzê hêniko şebeşkî kêm dendiko hecûrkî kêm naviko kinkêl bîra te nayê çaxêl ber bena xerziko Rebî gorî te me keçka xweşik bi rizqê biko lê gidî lê gidî. Of of hemamê dîlber kevir lê gidî lê gidî lê sê çerdangan banê dikir lê gidî lê gidî dengê çara diwere vir lê gidî lê gidî ramûsan kê bide êş bo Xwedê bê xirecir lê gidî finciko ava guzê hêniko ava kuzê hêniko şebeşkî kêm dendiko hicûrkî kêm naviko Kinkel bîra te nayê çaxêr belbena xerziko lê gidî lê gidî Rebî gorî te me keçka xweşik bi rizqê miko lê gidî finciko. Saet xweş. Gelî temaşevanê hêja dîsa dibêjim bernama me gelekî xweş derbas dibe ez gumanim bi dilê we ye lê em ê hêvî mamoste kin birêz Xesen Dengbêjê miletiyê kulameke xweş dîsa kulameke evîntiyê pê û daha pêşkêşî temaşewana kî kerem ke. Spas dubare hûn ser çavê me hatin em ê yekê bi ûdê bêjin piçekî guhertin jî çêbibe di muzîkê de. Hat xweş buhar çûm nav gula Fîxan ketin van bilbilawa Hat xweş buhar çûm nav gula Fîxan ketin van bilbila Geryam li nêv min yar nedî Çipkim de pê di van sor gula Geryam li nêv min yar nedî Çipkim de pê di van sor gula. Daket ji jor bilbil min dî. Min got te yara min nedî. Daket ji jor bilbil min dî Min gote yara min nedî Ew bilbilê wek min hejar Sond xwar û got min yar nedî Ew bilbilê wek min hejar Sond xwar û got min yar nedî Ez wê de çûm şalol min dî Min gote yara min nedî Ez wê de çûm şalol min dî Min gote yara min nedî Şalûl giriyê û sed ah kêşan Got min bira min yar nedî Şalûl giriyê û sed ah kişawan Got min bira wa min yar nedî. Gelek spas. Dengê te dinê be saet xweş. Ev jî weke gotî ji bo ji tarîxê re mîne ev stran jî ya mamoste Seîd Gabarî bû hezar rehme li giyanê wî li gorayê bin. Saeta te xweş birê min, kulamek gelek xweş bû. Kulam gelo awaz û gotinê wî ev kulam ya kî bû? Kerem ke. Belê helbest û awazê helbestvan rehmetiyê Bêbuhar, Yûsif Berazî jê re digotin, navê xwe kiribû Bêbuhar, helbestvanekî navdar e gelekî û mamoste Seîd Gabarî jî gotiye. Stran kevn e gelekî. Lê pir xweş e. Her di jî çûne ber rehma Xwedê. Her di jî çûne ber rehma Xwedê, rehma Xwedê li her diwa bijî. Rehma Xwedê dabin û bernama me jî ser hev da tê Hesen can. Bi rastî kulamê te dengê te dengê te gelekî xweş e merî bi rastî têr nabe wan kulamê te saet qewatê birê xwe re dixwazim û sazê cure cure ji kêleka te dayîne bi rastî dibê her gulek bînek lê tê her sazek ew î Nexşê wî heye, bedewbûna wî, xweşbûna dengê wan heye. Çawa hemû dengbêjê me, her dengbêjek jî dibê her gulek bînek lê tê. Gelek cara tê gotinê. Wisa jî ez dîsa dibare razîbûna xwe dime birê xwe. Tu bûyî mêvanê bernama me, saeta te xweş birê min. Îro em Mêvanê we ne em hatine. Em xwe mêvan jî hesab nakin. Her her malek ku ez diçim dibînim ku dil û can dergî xwe ser wan vedikin. Ez gelek şa me xwe mêvan jî hesab nakim. Saet qewatê birê xwe re dixwazim. Û gotinê we dawî bernama me jî ser hev datê birê min. Û dawî jî kulameke xweş bêjî em xatirê xwe jî temaşevanê xwe bixwazin kerem ke birê min. Dubare dîsa kak Rustum em xêrhatina te dikin û spasiyeke mezin ji bo Laliş TV. Destpêkê de jî min got û niha jî dibêjim ku ev firset, ev derfet, ev şans da me ku em dengê xwe bikîn miletê xwe li Ermenistanê û Rûsya û ji dervê Ewropa. Dubare bi xêrhatina we dikim û deriyê me daîm ji we re vekirî kak Resûl hûn kengî tên ser çava. Strana talê jî em ê stranekê diyarî temaşevana bikin û em xatirê xwe ji we dixwazin. Mala te ava û ez dixwazim ser de zêde kim em ê gelek şabana jî aliyê Rûsyayê jî Ermenistanê jî û nava şahê milet de jî badana kifşê. Îşallah heger îşallah hêj wext yanî derfet firset çêbe em ê werin îşallah. Dibare hûn bi xêr hatin kekê Rustem. Em ê hêdî hêdî xatirê xwe ji temaşevanê xwe bixwazin lê em ji bîr nekin ked û emeka Mamê Mîrza hezar rehmêt Xwedê li giyanê yî bin. Mam Mîrzayê nemir. Em ked û emeka yî ji bîr nekin ku ev televîzyona Laliş ji me re vekir em di riya wê televîzyonê re banga xwe û em dengê xwe em dengê xwe bigihînin miletê xwe. Li tevaya cîhanê. Strana Talî, Eyşê Şemsê min û em ê diyarî bikin diyarî tevaya miletê Zîdxanê ji helbest û awazên mamoste Ekrem Reşo. Em hêvîdar in bi dilê we hemiya be. Eyşê Şemsê min o. Tu wî mîrê miradam Ronahya te derman e Di binê heft behra da Ronahya te derman e Di binê heft behra da Em hêvîdar in pêk bînim Ev daxwaza di dila da. Go bihnekê tu razê jîn û jiyan tune ne. Gul û nêrgiz çilmêsin lê hêviya kenê te ne. Go bihnekê tu razê jîn û jiyan tune ne. Gul û nêrgiz çilmêsin lê hêviya kenê te ne. Tu jî ji me re meferî, em jî bi te ol zêde ne. Tu jî ji me re meferî, em jî bi te ol zêde ne. Hey şêşimsê min o, tu wê mîrê mirada, ronahiya te derman e. Di pêş derî û perda de. Em hêvîdar in pêk bînim ev daxwaza di dila de. Tavsî melek ji bîr nekin, gazî şêşimsê xwe kin. Her heft dergehê xêrê ew ê li pêşiya we vekin. Tavsî melek ji bîr nekin, gazî şêşimsê xwe kin. Her heft dergehê xêrê ew ê li pêşiya we vekin. Dinya ronik şêrîn e, hûn li xwe tarî nekin. Hey şêşimsê min o, tu wî mîrê mirada, ronahiya te derman e. Di bênê heft behra de em hêvîdar in pêk bînim ev daxwaza dila dawa. Saet xweş. Gelî temaşevanê hêja bernama me îro ser hev dihat ez gumanim eva bernama gelek bi dilê we bû. Bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameke dinê benda me bin xatirê we vê gavê heta bernameke dinê. Dîsa xem û xeyal hava ez ketme rê da Diçim halê milet pirs kim nav xerîbê da Dîsa bi van bernama va ez ketme rê da Kêf û halê milet pirs kim nav xerîbê da Ez ê bêjim milet gelo çi ye halê we Nav xerîbê da û dijîn çane rewşa we. Bêjin fikir gilî gotin ax daxwaziyê xwe. Em ê bêjin û eyan kin nav bernamê xwe. Werin biran û hevra em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Werin xwişk û bira em bêjin rastî. Eyan kin van bernama ser Laliş TV. Hatina me îro ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê we ye. Hatina Laliş TV ax ji bo we ye. Navê bernamê Rostem mêvanê.